تماشاوانêja Iraq gîrodeya kûmeke pirsgirêkan e. Mijara pêkînanî nana hikûmetê lê pirsgirêka li hemiya me tirsîdartir ku li ser Iraqê de hatiye xirabûna rewşa wê yekê ji hewa ye. Nebûna avê wekû pêwîst, bi biyanbûna Iraqê, bi biyabanbûn, bi sehrabûn, bi çolbûna Iraqê. Bêguman evê jî bandoriyekê gelek serkiriye. Berê xwe bikenê tenê Bexda 6 tanên tozê barîne. Toz xwe ya sivî yani 6 tane tu dibêjî çil vî xelkê kir be bandoriyê wê ser mirovan, ser jingêl, ser erdê. Ez ê ba behsê me tirsiyên dişke saliyê bikem û tozbarîna li Iraqê ser carat kişim. Ku têkçûna rewşa Saqayê li Iraqê tozbarîn ku de bêguman salekê de di salekê de temaşavanêja li Iraqê 220 rojan ax dibarît. Ev faqa bi rêjên cuda dibarît. Yani toz bi rêjên cuda dibarît. Gelek caran wisa dijwar e, gelek caran nava rast û başûrê Iraqê pêtir wê rêvegire ji ber ku li wir Çolistan gelekin. Her wiha her takekê Iraqî bêguman bandoriya vê yekê li ser e. Bi nimûne her takekê pêwîst e 27 darên xurmayê biçîne. 27 darên xurmayê beşê her takekê bike. Ji xwe ev deverên ku dibine Çolistan sedemeke serêkiya we ye berdewam darqasib têne birên darxurma deverên keskatî ji bo akincîbûnê têne bikarînan. Ev jî yekî ji mijarên serekiyên vê rewşê ye. Her wiha berhemanîna oksijînê ev jî yekî ji wan pirsan e ku gelû Iraq çawa bedîlekê bibîne, çawa di vîwarî de zêdetir karînên xwe ên zanistî pêş bixe, taybetî jî durustkirina piştwêneya keskayetî şîtka keskayetiyê ku pêştir Wezareta Jêderên Ava Iraqê ragihandibû ku pêwîst e bi sedan dan bêhne durustkirin. Her wiha têkçûna Saqê wekû me gotî li Iraqê daketina tozê. Toz yeksan e bi 8 milîman û 3 metran bêguman di mehekê da. Toz berdewam dibare bi vî awayî bandoriya wê heye bawekî rêjê berê xwe bikenê. Niha jî dibare bû nimûne li Bexda 6 barîne, li deverên din jî gelek barîne. Her wiha zeviyên çol temaşavanêja di sadê 31 ve ya ha roberê Iraqê beref hişkatiyê diçe. Di heman dem de ji sadê 39 jî ber bi Çolistan vê diçe têpayên ku li sadê 54 ya Iraqê erdê Iraqê ber bi Çolistanê ve biyabanbûnê ve be ku bi kelkê hîç nayet, mifayê hîç nayet. Her wiha heger serenca xwe bidenî zeviyên ku guncawî ne ji bo çandinê bitinê sadê 28 ya zeviyên Iraqê ji bo çandinê yê guncayîne. Her wiha ji dizdana zeviyên çandinê 250,000 metrên çargoşa salane Iraq li dest de zeviyên çandinê. Her wiha sedemê tozbarînê jî bêguman zihabûna erdê ye. Erd ziha dibe sal bu sal hişke salî berdewam heye. Temaşavanêja ev jî bixwe bandoriyeke cidî li ser rewşa Iraqê kiriye. Di heman dem de nebûna şînatiyê, şînatî ji xwenîne keskatî li Iraqê nîne. Berê xwe bike şerê Ukrayna jî mijareke dine û hevdem bi sedema vê biyabanbûnê Iraqê û hişke saliyê ku sedê pêncî Iraqê bêguman ava xwe ji dest daye, mijareke cidî heye. Heta niha proje yasayê parastina asayişa xorakê li parlemanî heye serhinde heye. Heke Iraq hêdî hêdî vî proje yasayê derbas neke, asayişa xorakê bêguman deste ber neke, yek mehek du mehên din wê bêguman embarên Iraqê xalî bin ji xwarinê wê pirsgirêkeke ciddiya xwarinê bêhêtet roje bêda.